Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji derê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji derve xwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn jî derbixwazin vegihîşin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê vetîn girêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo we biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. تماشاوان û guhdarên me yên hêja. Hûn bi xêr hatin bernameya me ya sobetên Remezanê ya bi Doktor Evdilçebar Boran re. Carekê din ji bo ku em xweşibûniyên Xwedê bijîn, em hem bi we re û hem jî bi xweceyê xwe ya pir biqîmet. Em bi birêz Doktor Evdilçebar Boran re hatine cemhev. Xwecemîne muhterem, hûn bi xêr hatin, serçavan hatin. Hezar carî hamd û şikûr ji Rebê me re be ku em gihandin hev û em bi we re kirin yek. Em ji we pir û pir hez dikin. Me fêr dît Xwedê ji we hemûyan razî be. Em jî bi dil û can ji we hemûyan pir û pir hez dikin. Xwecemînê muhterem, em îro li ser mijara gelo îmtîhan ceza nean liftin bisekinin. Bi îzna we, em bi pirsa pêşî dest pê dikin. Gelo armanca îmtîhanê Xwedê tenê cezakirina mirovan e. Bêguman ji bo kesên ku naxwazim digihîşin Xwedê, ev îmtîhan bi rastî te hukmê cezayekî dene. Di Sûriya tev ve ayeta sed û bîst û şeş de Xwedî Teala wisa dibêje: Gelo hûn nabînin ku em di salê de carekê an tu caran wan îmtîhan dikin. Piştre ne tövbe dikin û ne jî zikir dikin. Ji ber wê her çika sinek mirov ji aliyê Xwedê ve hatibin hilbijartin jî. Ku di her dewrê de li sedî notî zêdetirî mirovan tên hilbijartin, Xwedê Teala van mirovên ku hatine hilbijartin îmtîhan dike. Mehsed û miradê Xwedê ji vê îmtîhanê û ji van musîbetan, ev e ku ev kes bixwaze bigihîje Xwedê. Lê her çi kas ji sedî notî zêdetirî wan hatibin hilbijartin jî ew mirov, lê bi tenê şedîd de hî kêmtirê mirovan ji wan musîbetan şîretan dikirin û şiya dibin û dixwazin bigihîjin Xwedê. Îcar gawa ku em di çarçobeya ayetan de di Qur'ana pîroz de ne musîbetan dinêrin, em bi rastî dibînin ku miradê îlahî ev e. Ol nimûne ji ber gunehan yên ku mirov kirine di Sûreya Qesas ayeta 47 de. Hekê ji ber tiştên ku bi destên xwe pêşkêşkirine musîbetek bi ser wan de bî. Ev bîme xwezî te ji me Resûlek bişanda ta ku em di peyê ayetên te bihatana û em bibûna zîmûminan hêtî evî wa nêbolxana. Ey Nebî Resûl, me te Nebî Resûl netişan. Îcar miradê îlahî ji van îmtîhanan, ev e ku mirov ji van musîbetan dersan daxe û ji bo ku ew musîbet careke te neyînşîn qewle bike û Rebî me mirad dike ku ew afetên nefsî yên ku rê li ber musîbetan de din lê dilê me werin pavekirin. Bêguman di Sûreya Tevbe ayeta sed û bîst û şeş an de ala kesên ku ji musîbetan dersan dernaxan tê kirin, lê belê her kes nevekî hebe. Kêntirê ji sedî te hîwan mirovên hilbijartî jî wekî ku di Sûreya Bekare ayetên sed û pênc şeşa an de hatiye zêpirkirin. Ev mirov ji wan musîbetan îbretê digirin û dixwazin ku bidîjin Xwedê ku ev miradê îlahî ye. Ji bîr nekin, Xwedê li ti kesî zulmî nake û naxwaze ti kesî femgîn bike. Ew bi her tiştê ku tê serî me zanî. Di her bûyerên ku li dora me de jîn de eşyariyek û nîşaneyek wî ji bo me heye. Ev hemû ji bo ku me bigihîne qenciyê ye. Bi rastî arman çend tenê gihandina me ya li herî baş e. Nexsela îmtîhanê mertebeya mirov bilind bike niyeta di dilê wî de derxexolî û girêdana wî ya bi Xwedî re qewî bike. Cezeya Xwedê ne ji bo eziyet û îşandina mirovan e. Ew di wê îstîkametê de ye ku wan nezîkî xweşikiyên Xwedê bike. Li vir maqsed ji bilindkirinê bêhtir, hişyarkirin an jî tecelîkirina edaletê ye. Tengasî ji bo mûminan îmtîhan e û wan bilind dike. Lê ji bo yên ku serî hildidin, hem cezayek e hem jî îkazek e. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be, xwecemînê muhterem.
Em dikarin aliyê lütfê yê îmtîhanan çawa bibînin. Berê bi rastî jî heke em ser vê hadîseyên ku Xwedê teala ve me dite jiyînden mîsalekê bidin. Her du dayîk jî zarokên pêşverî yanî zarokên astengdar tînin binyayê. Yek ji serî isyan dike û dibêje şema ji bo Ayşê û Fatmayê zarokên salim hene ma min çi kiriye ku neyê min çi ye ku ev hat serî min. Min dê zaroka astengdar anî dinyayê û di hundirê xwe de dest bi siyankirine dike. Lê dayîkekê tin a wekî wê wî jî zarokekî astengdar aniye dinyayê lê berê ew di vî rengî bang li Xwedî Teala dike ya Rabî ez serê sed lanim ku tu dixwazî bi vê hadîseyê min nêzîkiyê xwe bikî. Ji ber vê yekê ez çi qasî li vê zaroka astengdara ku te daye min bi wî rengî ku te ferman kiriye xweş binêrim ew zarokê min nêzîkî te bike. Miradê îlahî ev e. Wisa bê heya ku aqwatên me di ser me hakim bin dê îmtîhanên me her tim dewam bikin. Heta ku aqwatên nesî hebin îmtîhan jî bê dewam bikin. Afo ew nexweşî ne ku dibin asteng li pêşiya bextewariya me ye. Veke kesekî den eman tiştî bijî. Yanî kesekî ku têiştê zikê daimî heman hadîsê bijî ew ê qedfendîn nebe. Lê kesê ku nexweşiyên wî hebin afatên wî hebin heke heman hadîseyê bijî ew ê femgîn bibe. Didin bingeha femgîniya wî de afatên nesî hene. Heke hûn femgîn bibin hûn ê ji bo tevbazkirina wî weftê ku we tê de di îmtihanê de winda kiriye li çareyekî bigerin. Li cem Xwedê her şêweyekî tevgerî pir xweş e. Yanî ew kesên ku naxwazin bigihîjin Xwedê cûrê hadîseyên ku ew dijîn çi dibe bila bibe. Miradê Xwedê ji wan hadîsan ew e ku ew bixwazin bigihîjin Xwedê. Heta ku bixwazin ê îmtîhan dewam bikin. Tiştek ku Xwedê jî dixwaze ev e. Dema ku we karî wan rast bikin hûn ê bibînin ku hûn ê êdî bi îmtihanekê bi wî rengî re rûbirû nemînin. Xwendê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be, Hocemînê muxterem. Rêya serkeftina di îmtîhanan de çi ye? Rêya serkeftina di îmtîhanan de bi dilfazkirina gîştina Xwedê û zikê. Em bi rastiyê yekser di Sûreya Enkebûtê de di ayetên 2, 3, 4, 5 û 6 an de dibînin. Makayê mirov îvî dikin ku bi gotina me îman anî bê ê îmtîhan werin berdan, son be me yên beriya wan ji îmtîhan kirin. Bîguman Xwedê ewên ku sadik in û ewên ku derewker in bi rastî dizane. Yanî îmtihan vetetan dike dê diyar bibe ka mirov derewker ya mezbû ye. Sultanê nebiyan pêxemberê me di hedîsa xwe de wa ferman dike. Rastî ew e ku rastî ayetên Qur'anê ne rastî mirov dibe der bi pencê ve pencê jî mirov dibe der bi çinetê ve. Nirû her ku rastiyê bibêje di dawiyê de li çem Xwedê wekî satit tê nivîsandin. Derew mirov dibe ber bi xerabiyê, xerabî jî mirov dibe ber cehennemê. Mirov her ku derew wan bike di dawiyê de li çem Xwedê wekî derewker tê nivîsandin. Hin û rastî ayetên Xwedê ne. Beriya we jî dizanên mirovan xefane. û ankebût sal de. Yanî makayê ew in ku sêyatî dikin guman dikin ku wî jî îmtîhana me bifilitin çi qas feram û kim dikin. Dene ku ew in ku sêyatî dikin ew in ya ku te îmtîhan winda kirine. Lê berê li gora Ankebût 5 an ji wan îmtîhanên ku derbas kirine. Çî ku dixwaze ku di vê jiyanê de bigihîşe Xwedê. Xwedê Teala ew kesekî wisa ye ku di wê îmtîhanê de serketiye jî îmtîhanê derbas bûye û dema ku Xwedê diyar kiriye wî bêguman bê. Wisa be berî her tiştî serketina di îmtîhanê de bi şertekî metil ve dayiye. Ew jî bistinan gîştina Xwedê ye. Di hedîsa wê yê mijarê de wiha dibêje. Çî ku lîka olaniya bixwaze Xwedê rêhê wî digihîne xwe. Çî ku lîka alayî naxwaze bi rastî ji bo wan îmtîhan dibe wekî ezabekî. Xwedê jî naxwaze ku wan bigihîne xwe. Piştî ku ev daxwaza gîştinê pêk hat li gora Ankebût 6 an zikrî ku westeya serketinê ye dikeve de wê.
Çi ku cihad bike, ew tenê ji bo nesa xwe cihad bike û bi rastî Xwedê ji hemû aleman mistaniye. Wisa ve kenê çariya serketina dîn cîhanan de lêdekirina zipê ye. Piştî ku ji dil gihîştina Xwedê hat xwestin lêdekirina zikiriye. Şimtî ya girîne ew bûyerin ku em dijîn. Bandora bûyeran a li ser me ye. Ev bandor nefs ji bûyeran ve çifas vekirî be ew kas xwe nîşan dide. Bandorên negatîv ên nefsa me hemû bandorên ku me xemgîn dikin ji afatê nefsa me tîn. Heke afat hebin, bêguman îblîs di dewrê de ye. Bertewariya me hemûyan bi serketina me ya di îmtîhanên Xwedê de vagirê dayî ye. Ev jî nezor e. Em mecbûrin ku di heman demê de bir şeytan û afatên nefsa xwe re bikevin cengî bikevin cihadekî. Heke em dixwazin bibin mirovên ku her gav bi ser dikevin wî çahê enê bigihîşin sikrê daîmî. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be, xwecemînê muhterem. Me di derbarê mijara me de pişt gelê xwe tîrin. Heke hûn bixwazin, em ê vê vîdyoyê bi we û temaşevanan re parve bikin. Hemû zehmetiyên di jiyana me de bi rastî bangekî ber bi Xwedê vene. Heke em dixwazin derkevin ronahiyê, tiştê pêşînê ku divê em bikin, xwestina gihîştina Xwedê ye. Ji gihîştina Xwedê hûn çi fêm dikin? تو hewcedariya Xwedê bi nimêj û rojiya me tune. Her tiş ji bo me bixwe ye, heke em van bikin, em ê gihîştibin Xwedê. Vî ferman daye ku dema em di jiyana dinyayê de ne, wekî ewliyayên gihîştî, em rûyê xwe teslîmî Xwedê bikin û bigihîjînin wî. Ma we qet ev yekî bîstibû. Em nizanim ka em ê herin cînetê yan cehennemê. Heke kafir be ew nagihî ji asîmanê yekemîn jî. Ma we dixwest dema hûn saxin. Rûyê we bigihîje Xwedê û hûn bibin yek ji evdên gihîştî û dostên wî. Ve lehe me dixwest lê ji bo dîtina wî murşîdekî kamil lazim e. Bêguman kî naxwaze bibe dostê Xwedê, Xwedayê min, ez pir ji te hez dikim. Ez dixwazim dema saxim bigihîjim te. Ez jî dixwazim bibim yek ji dostên te, ji ewliyayên te yên gihîştî. Ma daxwazên we yên bi vî rengî ji Xwedê hene. Bêguman daxwazên me her tim hene, lê gotineke wisa heye. Niha heke em ji Xwedê pir hez bikin, tu pirsgirêk tune ye. Lê dema ku Xwedê pir ji me hez bike, hezar û yek cûreyên îmtîhanan tên serê me. Zehmeta em rakin lewma em dibêjin. Ya Rabî, em ji te hez dikin, lê tu zêde ji me hez neke. Çimkî yek ji evdên ku Xwedê herî pir jê hez dike, pêxemberê me ye. Hezar û yek cûreyên îmtîhanan hatin serî wî jî. Heke Xwedê pir ji we hez bike, pêşî we ji kesên we yê nêzik yanî ji malbata we dûr dixe. Ma daxwaz û duayên we yên wisa hene. Dema ez nimêj dikim, ji ber ku ez Xwedê hîs dikim daxwazên min ên wisa çê dibin. Xwedayê min ez pir ji te hez dikim. Ez saxibim dixwazim rûyê xwe bigihînim te. Ez jî dixwazim bibim yek ji dostên te. Ev dua çi difikirine, çi dide hîskirin. Pir huzûr dide. Di dilê min de Xwedê bi min dide hîskirin. Xwecemînê muhterem, di hevpêvînê de mêvanekî me dibêje, dema Xwedê pir ji me hez bike, hezar û yek cûreyên îmtîhanan tên serê me. Gelo rast e ku Xwedê teala wan evdên xwe yên ku jê hez dike dixe îmtîhanê. Belê îmtîhan heye, lê miradê îrahî ew e ku ew xweşiyên de astekê pir bilind tê bi wan bide tamkirin. Ji bo ku wan bextewariyên de asta herî bilindtir ji bo wan amade bike. Dema ku mirov rûyê xwe teslîmî Xwedê dike, bextewariya ku ew ê bijî ji sedî pênc û yek saadetekî tinê. Dema ku mirov bedenê fîzîkî teslîmî Xwedê dike, bextewarî dinyayê dibe ji sedî heştê û yek. Dema ku mirov nefsê xwe jî teslîmî Xwedê dike, bextewariya bê dinyayê dibe ji sedî sed û sabe murada îlahî ne ew e ku bi îmtihanê wan bire tengasî lê belê ji bo ku wan bigihîne bextewariyên asta hey bilind e. Mirava îlahî ev e. Dema ku em li ayeta 20 û 8 a Sûreya Enfalê dinêrin Xwedê teala wala ferman dike. Bizanibin ku zarokên we û malên we ji bo we tenê bitme ku îmtîhanek din. Ma bu zarok çi ne? Yana dinyayê ne. Di ayeta 4 û 6 a Sûreya Kehfê de. Wisa ve Xwedî teala me bi jiyana dinyayê îmtihan dike. Lazim e ku em dinyayê ji dilê xwe derfînin, yanî evîna dinyayê. Dema ku me hezkirina dinyayê ji dilê xwe derfistiye, cine aliyê wê hezkirina Xwedê û Resulî were. Niha li aliyekî dinya heye ku dixmiz firekî be. Li aliyê din jî evîna Xwedê û pêxember heye ku Xwedê teala têda bextewariyên di asta herî bilind e di mirov de jiyandin. Divê terciha kurê mirov çi be? Divê evîna Xwedê û pêxember be. Ji ber wê yekê Xwedî teala wan di wan tiştanên îmtihan dike. Wayê di ayeta 14 a Sûreyê Aliyê de besa hezkirina dinyayê dike. Ji bo mirovan jin kur kantar ve kantar zêr û zîbên komperî hezbên îşapî heywan û zêwî hatine hemandin. Tiştên ku ji evînê pêk tîn ev hemû ji bo îmtîhanê wasteyê kin. Lê berê Xwedî teala dibêje ku
tiştê ji wan hemûyan bakîmetir xwedî ye cihê herî xweşî lêvegerî li cemî ye. Wisa de wê kes teşa xwe di kîşan îstikametê de bikê ve bememe bi wê îmtihan dikê. Li aliyekî jî li cem parêzpartina wa ji bo zata xwedî heye ku er ji sedî pêncî û yekbeftewariya dinyayê li aliyê din jî lezzetên derbas wa kantar be kantar zêr zîbû herî wekî din. Wisa be lê kes tercih araz bikê tercih jî bêguman tenê bi îmtihanekê dikare were tespît kirin. Yanî di ayeta sed û pêncê û pêncana sûreya Beqere de dibêje em ê we bi hinek test birçîbûn û bi kînkirina malçan û berheman îmtihan bikin lê mizgîniyê bi deyên ku sebil dikin. Çîne ew ên ku sebil dikin? Ew in ku bi îzna Xwedê îmtihanê bi serkeftî fedandine. Ji ber vê yekê eslî meselê ê de niha Xwedê kehalane tenê bi malê dinyayê lê di heman demê de di mirovên di dora me jî metfayî îmtihanê. Wayê di ayeta bîst û çaran a sûreya Tewbayê te mirovên ku jiyana mabatî dijîn bi xizm û pişmaman û bi jiyana dinyayê. Li her dem di nav îmtihanê de ne Setanê nebiyan pêxamberê me bi îşaretar li ser nefsî ku di nav êzîkî de ye wiha ferma kiriye. Di dilê koyê Adem de weyên arzûyên ku heta geliyên dinyayê dirêj dibin hene. Lê berê ev mirovên ku rastî nozdeh afetên nesîtên û di nav wan de rên arzûyên dinyayê de ne gelo Xwedê wê li ku derê wan helak bike. Ji bo Xwedê te ala nemîme. Lê belê kî bawerî bide Xwedê û xwe bispêre wê Xwedê wê ji keşmekeşa arzûyên wê û ji afetên nefsê xelas dike. Waye ji ber vê yekî îmtîhanek heye. Gelo biçe kesê ku bawerî dide Xwedê teala bi zikay wê wê ji wan afetên nefsê xelas bike. Wisa be encama îmtîhana Xwedê teala ya ji bo kesên ku jê hez dike derdikeve holê. Ne wisa ye ku Xwedê kesên jê hez dike dixeya îmtîhanê ta ku tenê tengazî û êşî bide wan. Tam berova jî armanc ev e ku wan bigihîne armancên beftewartir û în beftewarta û Xwedê ji we razî be. Xwedê ji wê jî razî be xwecemînê muxberem. Hevpêvîneke me ya din jî li ser mijara me heye. Heke hûn destûr bidin, em dixwazim vê vîdyoyê jî parve bikim. Xwedê Teala heke em bixwazin ji îmtîhanê jiyana xwe li serkeftî derkevin. Ew ne tenê xwastina gihîştina Xwedê lê di heman demê de dixwaze ku em li ber mürşîdekî tobe bikin. Tabîbûna mürşîd çi îfade dike? Mirovên dihîştî. Mirovekî Xwedî îman û dostê Xwedê. Wekî Hezretî Saîdê Nersî wekî Hezretê Evdulkadirê Geydînî dikarin Qur'anê her awayî rast bixwînin. Çimkî Qur'an wekî pirtûkekê dixuye, lê gava masayî vedikin û dixwînin, em nikarin bi temamî fêm bikin. Li gorî Qur'ana pîroz gelo di her devrê de mürşîdek heye. Heye di nava ew qas kafiran de mürşîdekî kamil muheqqiq heye. Dibe ku di her beldeyê de yek hebe. gelek zehmet e dinya pir li pêş e hinekî zehmet e ku em wekî mirovên wê demê bibin. Gelo we dixwest ku di roja me de hebin. Bêguman ji xwe heke em wisa bûna tu yek ji van xerabiyan çêne dibûn. Pehlevanê herî mezin têkbirina nefsê ye. Gelo di deryayekê bo felanî de wekî rêberekî ew lê ew mürşîd rê nîşanî me dide. Gotine lütfete jî xweş e qeretê jî xweş e em ê van hemûyan bijîn. Lê helbet mirovek lazim e ev kes dikare ji derdora me yek be jî. Yanî kesê ku em nas nakin be an jî kesê ku em kêm dibînin be ne wisaye dibe. Dibêje em nimêja haçekê bikin mürşîdê xwe ji Xwedê bipirsin ew ê nîşanî me bide mürşîdê me kî ye. We xwestibû. Ez her roj dikim, ez her roj dua dikim. Ez dibêjim em vê min ê mayî dilê min bi ilmê xwe bi îmana xwe tije bike min rastî dostên xwe bîne. Hêj ez rast nehatime hete rojekê nesîb bike ez ê rast bêm. Wekî min got neqolaye divê bi teslîmiyetekî zêde û dûrketina ji tiştên xerab be. Bi xwestina Xwedî. Ez pir dixwazim wekî min got her hal Xwedê ji min hez nake ez wisa difikirim ku gava hez bike înşellah ew ê nîşanî min bide. Xwecemînê muxterem di hevpêvînê de mêbanekî me. Got ku Kur'an wekî pirtûkekê dixuye lê gava em bi asayî vedikin û dixwînin em tam tê nagihîjin. Sedema çi ye ku em Kur'anê dixwînin lê fêm nakin? Erê Kur'an-ı Kerim kelama Rahman e. Wahiye. Lê heta em negîşin zikeytan mê Xwedî bi wehiyê bimerana piye. Wî çavê lazim e em Kur'anê ji wan mürşîdan îm bibin ku mazarê wehiyê Xwedî Teala ne. Wekî din Sultanê Nebiyan pêxemberê me jî di herîsên xwe de diqet kişandiye ser vê yekî. Dibêje ku di sohbeta alimê Xwedî hikmet e hûn û bîstina kelamê wê li ser we fez e. Wiza be di her dewrê de berî her tiştî dibî mirov ve îmamê dewê re û piştî wî jî Resulên amane bin. Piştre jî bi mürşîdên welî
û murşidên wekî le her dem ber bi Xwedî ve tên vexwendin. Ev di ayapan de cih girtiye. Enfal 24, Yusuf 108, Yunus 25, Nef 125, Hab 607, Gusîle 33 hemû ber bi Xwedî ve dîbêtin. Lê ji bo ku mirov karibe siva vê dalê tê bide, divê bidixîze. Ji bo bibêje wan kesên ku dibihîzin, dilê davêta wan bamçeran qebûl bike û fastina gihîştina Xwedê bike. Wisa be Kur'anê Kerîm ji bo kî hidayet û şîfa ye? Kur'ana Kerîm ji bo kî kuratî û keratî ye? Ji bo wan kesên ku bi dil naxwazin bigihîjin Xwedê, Kur'ana Kerîm ji bo wan kuratî û keratî ye Bekare 18. Dilê mijarî de çend ayetên Xwedê Teala hene? Ew kesên ku naxwazin bigihîjin Xwedêyên ku kur, ker û lalin û li pey dinyayê dibezin. Yerek ayetên pîroz di vê îstîqametê de hene. Lê li aniyê din ji bo wan kesên ku bi wesa davetê didin û dixwazin bigihîjin Xwedê Kur'an hidayet û şîfayê. Hîdayet dema ku mirov jiyana dinyayê tê jî êştina rû a bi zata Xwedê ye. Wisa be teldîkirin û teslîmkirina rû a ji Xwedê re bêguman berî her tiştê daxistina gihîştina Xwedê re derbas dibe. Kesê ku dixwaze Xwedê Teala wê de gihîne murşîdê wî û wî demê ji bo wan kesên ku bi dil dixwazin bigihîjin Xwedê de pisîlet çil û çaran de tê gotin ew şifa ye. Yanî Kur'ana Kerîm xwestina gihîştina halê û tabîyeta murşîd îfade dike. Wê demê gava mirov lê xalekî wiha alimê Xwedî hikmet elî zikirê. Heke hûn nizanibin ji elî zikirê bipirsin, sintî Kur'ana Kerîm tenê ji ayetên mo em pêk nayê. Ew ji ayetên mehcem û müteşabih pêk kî. Lê berê kelê alimên Xwedî hikmet dikarin wateya ayetên müteşabih bizanibin. Ji ber vê yekê ji bo pirsa em ê Kur'ana Kerîm ji kî bibin, dê guman endirê tabîn murşîdê Xwedî hikmet bin, yê ku Xwedê ji bo me tayî kiriye. Mîna ku sahebeyan Resulullah hîn bûn, mîya ku halayan ji Hes Îsa hîn bû. Mîna ku rabanê ji hev Musa hîn bû, ya ku melana ji Şemsûr bû. Mîna ku Yunus emre ji Tabdûk hîn bû. Bê murşîd nepêkane ku mirov di kuahiya Kur'ana gerîn de biçe. Kur'ana Kerîm ji bo wan kesên ku bûne amen û hidayet û şîfayê. Sahayeke mîna amen û bûnê xwestina gihîştina Xwedê ye. Tîzî ku bixwaze bigîşe Xwedê gihîştiyê şîfayê kemîn em merheleyeke mîna hidayetê ew ji aliyê Xwedê ve ji korbûn, kerbûn û lavbûnê hatiye xelaskirin. Lê berê heke ew naxwaze bigîje Xwedî wê temê endamên wî girtîne. Ew kor, ker û lalin ji ber vê yekê Kur'an ji bo wan kuratiye, ew naverokek wisa ku kor nikarin bixwînin. Ew dîzanek wisa ye ku ker nikarin bibîzînin. Ew naverokek wisa ye dilên morkirî nikarin îdaq bikin, ew ji bo wan ne şîfa ne hidayet e. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Xwecemî muxterem. Pirseke me ya din heye ku temaşevanekî me ji me re şandiye. Heke hûn destûr bidin, werin em bi hev re temaşe bikin. Pişt re em cewabê wê ji rica dikin. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Hocamın muhterem Abdülcabbar ve Ibrahim Bursayî em bi hesret û hurmet destên wê yên mübarek radimisin. Em mehaweya Remezanê pîroz bikin inşallah. Hocamın muhterem bîznawa dixwazim pirs bikim. Gelo rast e ku em ji bo hemû imtihanên ku tên serê me bibêjin qeder. Xwedê ji te razî be. Esselamu aleyküm û rahmetullahi û berekatühü hocamın muhterem. Xwecemînê muxterem, temaşevanê me dibêje, gelo rast e ku em ji bo hemû îmtîhanên ku tên serê me bibêjin qeder. Hûn di vê mijarê de çi kerem dikin? Bêguman ne rast e ku em her tiştê ku tê serî me dibin, qederê de binafînin. Olê Teala bi îmtihanê re erdê xwe îmtihan dike, yanî Xwedê mirov bi mirovan re îmtihan dike. Lê îmtihan dikare wekî qederê jî çê bibe, wekî qezayê jî dikare çê bibe. Hemû bûyerên ku di ser me tesîrekî dikin, lê em nebûne sedem qedere. Eza jî ew bûyerin ku mirov bi îradeya xwe tîne wûçûdî. Ev tije her telgerekî kurke derecem kazançdekî onî wenda dike. Mirov her tevgereka xwe bi bikaranîna aqilê xwe dike. Dema ku kesek zirarê bide yekî din, Xwedê li pişt wî nîne. Endit bi xwe heye, lê aliyekî cudayê qederî heye. Eder nabe sedema wendakirina derejam tenê feyê dikîne. Ji ber wê sedemê
Yani de her buyereki kujiyeki siletir, irateti de heye ev buyer adare u takaziyam kire yan çifeydi. Le ticari windakirina derecan ne mümkune. Ve ne jiwa razı be. خودش درازی به خوجمین مخترم. درباره مجرد me de رپورتاژی me ya din jî heye. Heke destura we hebe, em dixwazin bê vîdeoyê jî biweşînin. Dema em li Kur'ana pîroz dinêrin, dikêniyên ku dilê mirov teng dibe de yekane çareya ku dilê wî fire bike zikirandina Xwedê ye. Li gor we qîmeta zikir çi ye? ناسینا ناوی خودی قیمته جبر کو بناو و صفات خودی او خودی ناست کن کێفۆشی ئارامیە bi dest dixe lê divê mirov tiştekî wa acî bibêje. Ji ber ku dinya cîhana îmtîhanê divê mirov li bextewariyê negere. Bextewarî li cîhana din e. Ji ber ku heke kesekî bextewar bibûya, bi dîtina min ew ê Hezretî Mihemed bûya. Ew jî gelek îmtihan de derbas bû. Ez wisa difikirim ku em li vir tenê bi zikirandina Xwedê dikarin hêkî bigîjin aramiyê. مانەویاتا وی خۆ dibe nêrîna wî ya li mirovan diguhere dibêje ku her tişt afirandina Xwedê ye û li gorî wê bi merhametekê lê dinêre. Xwedê xwestiye ku em çi qasê rojê bi zikir derbas bikin. تو چەندی زێدە بکی ئەو قاسی باشترە دەما تو پەرەقەدەن شتێکی تشتێک وسا دەبێ یعنی وەکی هەر نەبێ لێ سینۆرە ئیبادەتێ نابێک و Mirovek damî Xwedê zikir bike çi were serê wî jî gelo dikare bênavber bextewar bibe. الگور من دبه ew girêdayî fitrata wî ye hinek sêr ji esebiyetê nizanim çire bela dixwînin. Nîna ku erebeya te hat dizîn. Hekê tu zikra daîmî debî tu dîsa berdewam dikî bextewar bî. Mawaha min tune. قەنجی خراپیش خودێنە تشتێ تو وەکی شەر دبینی بەلکی خودێ بکە خێر تشتێ تو وەکی خێر دبینی بەلکی خودێ ji ber wê her tişt xwedê ye Belayên ji wî mezintir hene ne tenê bi windakirina mal milk e siheta wî xira dibe revebê xwe bîr dike xirab e. Heke Xwedê teber de êdî ne tiştê ku tu bikî hayne jî tiştek ku ez bikim dimîne. Çimkî yê hidayetê dide ew e. Gihîştina vê meqamî bi tena serê xwe nabe. Wekî ku we got divê em bigihîjin wî mişîdî. Ez nizanim em ê çawa bigihîjinê. Înşellah Xwedê rojekê me bîne pêşverî hev. خوجمین مخترم de reportajê de mêvanekî me. Ji ber ku dinyaya îmtîhanê ye, ne hewceyek ku mirov li bextewariyê bigere. Bextewarî di dinyaya din de ye. Ma di jiyana vê dinyayê de ji bo mirovahiyê bextewarî nîne. Ji bo mirovahiyê divê jiyan dinyayê de ji sed deftewarî heye. Meladê Xwedî Teala ew e ku em bigihîşin seadeta cennetê ne ku em divê dinyayê de zehmetî û çiliyê bikişînin. Xwedî Teala ji bo ku hemû mirovan bigihîne seadeta axiretê û dinyayê ew afirandin e. Dema beriya Resulullah dema cahiliyê bû demekê wisa bû ku herkes di nav tengavî, bêhuzurî û bêbextewariyê de bû şer û kebre di navbera wan de hebû. Dê bin daweta Resulullah ku ev daweta ber berxwedî bêye. Di nav demekê kinda 23 salan de ew bedewiyên ku dema cahiliyê û jiyaneke tevlî hevît bi jiyan. Di wê jiyana 23 salan de bi Resulullah re îmbûna Qur'ana pîroz cihîn û tetbîkbirina wê ya te jiyana xwe de ew gihandin asa seadetê. Dema beriya Resulullah dema cahiliyê ye dî navê vê jiyana ku bi Resulullah re hat jîn asê seadetê ye. Wisa be eger di dinyayê de bextewarî tune be çima ji wê demê re dibêjin asê saadetê? Demekê ku murada Xwedî Teala ji bo gihandina hemû mirovên li wî seadeta dinê û saadeta afetê ya pîtawî ye. Delîlên bî yên di Qur'ana pîroz de jî Yunus 62, 63 û 64 in. Ji bo ewliyayên Xwedê tes tune ye. Ew qet mazûn nabin. Çi ne ew kesên ku tes û mazûnî ji ovan tune ye. Ew ji bo Xwedê hentû hez dikin. Ew ne di nav bazilgoniya malekî de ne jî di nav pêwendiyekê mirovakî de ne. Ez kirina wan hene ji bo wan kesên ku ji bo Xwedê ji hev hez dikin e. Ji bo wan tes tune ye ew qet mazûn nabin. Ew li dinyayê û axîretê gêştiye felasiyeke mezin. Ew ne ji bo întama îmsahan afirandî. Ji bo ku ew di dinê de û di ahetê de rahet bikin ve îfadeya xwe ya estî ji bo ku ew di dinê û ahetê de bextewarî bijin hatine afirandin. Der hemû mirovan bixwazin ve bigihînin Xwedê dibin kîşa şertan de dibe bila bibe di navê îmtîhanê de Xwedê wê bêguman wê te wa bextewariyê nesîbî wan bike. Lê di afetê de bêguman çinet heye. Di dinyayê de aramî tune ye, gotin xurafe ye, gotin di dinê de bextewarî tune ye. Ji bo wan kesên ku dînê xwe wekî peymana Xwedê najîn debasdar e. Ji bo wan kesên ku pênc şertên Îslamê kînin cî bi rastî di dinê de rehetî tune ye. Lê ji bo wan kesên ku wekî sahabayan heft safa û çar peslîmiyetî dijîn ev dinya bi xwe çinetek e. Heke mirov dînê xwe najê heke tenê ji bo ku bêjin dîn tê jî pênc şertên Îslamê tînin cî. Wî çavî bi rastî ew nekarin bextewariyê bijîn. Xwedê ji we razî be. Xwedeş de razî be xocemînê muhterem. Îsa pirseke me ya din heye ku temaşevanekî me gihandiye me. Heke hûn destûr bidin
werin em tev bi hev re temaşe bikin. Piştre em bersva wê ji we rica dikin. Assalamu alaikum و رحمت الله و برکاته خوجای من محترم جدلی خو پر و پر جتا حزدک گری زینی و هبه انشالله پرسکم مهب Gelo dewlemendiya ku gelek kes xeyala wê dikin jî dikare bibe imtihan. Assalamu alaikum و رحمت الله برکاته Xocemînê muhterem wekî temaşevanê me jî got gelo dewlemendiya ku gelek kes xeyala wê dikin dikare bibe imtîhanek. Erê bi rastî jî dewlemendî dikare bibe îmtihanek. Di dema Resulullah da gava ew sehabî bû ev bûyera îd mesalebet da ayetên tev bi heftê û pênc, heftê û şeş û heftan de tî zikirin. Ji Resulullah re got ji min re dua bike bila hadî ma bide min. Resulê Xwedî ferman dike gelo ez ji bo te mîsalekê xweş ninin. Ti safbîn nakî. Ya Resulullah ji min re dua bike bila Xwedî ma bide min. û bi rastî jî Resulê Xwedî ferman dike marî kîmî ku tu şukra wî bikî ji malê pirê ku tu nikaribî şukra wî bikî bifêtir e. Dîsa fê nage çara sêmin dibêje ya Resulullah ji me ve tokiya perak Xwedî mal bide min. û bi rastî jî keriyên wî yên bez û dewar çê dibin. Kerî di seyîda dibe sedema tevkiriman nimêjin bi cemaat. û paşîn meclisê Resulê Xwedî ji bo ku bibêje gelo ez dikarim îp mesalebe bi zekata wî felas bikim memurên dekatê şandine bawî li wê derê jî di îmtîhanê da timîne. Mirov guman dikin ku dibêjin ez pir fêfîrim. Yekê ez dewlemend bibûma ji min bevdewartir mirov nedihat dîtin. Lêberê sazî û mekama bevdewariyê û perenewekî hebin û newekebiya hebin. Ew me temamkerên hebdûne. Derka hûn li jiyana mirovên herî dewlemend binerin. Delo ev bastewarin Xwedî Teala malê dinî dide wan mirovên ku malê dinê dixwazin. Lêkava ku ew wesayîtên dinyayê dikin ew dibînin ku berê jî bestewanîne. Bestewarî ekî têkiliyên bi Xwedî re ye. Têkiliya me ya bi Xwedî re bi xwastina gehîştina Xwedê dest pê dike û bi tabiet li bam û şît didome. Zikir likey pir û zikê daîmî me digihîne bevdewariya daîmî. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be xocemê muhterem. Xoceyîmê muhterem em hatin dawiya bernameyeke xwe ya din jî. Ji bo van agahiyên bi qedir û qîmet ku we dan em pir spasiya we dikin û em gotinên dawî dîsa ji we re dihêlin. Em ji Xwedî re hant û şukrên bîdawî dikin. Ne carekê din dibin ronahiya ayet û hedîsan de mijara îmtihanekê lêkolîn kir. û miradê erebî me cî îmtîhanan miradî bî ev e ku bi hemlan bigîne rastiyên Xwedî. Bihîmbûn û jiyana wan jîna bastewariya bîdawî ye. Renezana hemû bîner û guhdarên me bîn malek be. Divê remezana pîroz de Rebbê me bi herî bedewiya xwe me bereketa xwe şad bike. û ez baxwastima bestewariyê ji bo her kesî dawî li gotinên xwe tînim. Em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bînerên me yên bi qeder, guhdarên me yên bi qîmet. Bi daxwaza ku em sibêtî sed di bernameya me ya sobetên Remezanê yên bi Doktor Abdulcebar Boran ve dewerin ba hev. Xwedê ji we hemûyan razî be. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji dil bixwazin bigêjin Xwedî. Dema ku hûn ji dil bixwazin vegihîşin Xwedî hûn desterast bi Xwedî ve tînkirêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedî ji we hemûyan razî be em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin.